Silavê var baş hevalno hêvîdarım hûn baş in. Di derbarê doza narînê de meseleyekî deqeya dawî heye. Cezayê di derbarê 12 bersûcan de û 3 zarokan de temamî betal bû. Niha ez ê paşê navê wan bibêjim di nava bername de nûçeyekê deqeya dawî ye ketiye weşanan ka em bidirin mesele çi ye. Niha em derbasî rojhilata navîn dibin li Helebê amedekariya şerekî pir ciddî heye. Her du taxên Kurdan Şêx Mexsûd Eşrefiye dor li wan teng dibe. Doh me basa sî nuxteyên cuda kiribû. Li wê derê xendeq tê kolan, çeper têne avakirin ji bo amedekariya şer îro çeperekê din hatiye zêdekirin. Dîmen hene hatine. Ez dixwazim wan dîmena nîşanê we bidim. Wekî din gelek nûçe hene di dorê de hevan no. Bi qasî çend deqe em ê hema ji wera lez û bez nûçeyan pêşkêş bikin. Ê herî muhîm jî li rojhilata navîn ne tenê li Helebê li Helebê elbet li hember milletê Kurd e, li hember taxên Kurdan e, lê li Xezayê jî bîna şerekî pir mezin tê. Donald Trump ultimatom da tarîx kivş kir, heta filan tarîxê eger tişta ku em dixwazin pêk hat, pêk nehat wê felaket pêk were. Mesele pir ciddî ye hevan no. Şerê ku niha milletê rojhilata navîn di nav da ye, em hema zû biçin. Di nava taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiye û taxên dinên Helebê de heft rêyên serekî hene. Çerxereya El Yermuk, çerxereya El Cindol, rêya El Hedîqa, çerxereya El Şîhan, Telya Eşrefiye, El Ewaret, El Cizre. Hevan no. Van taxana hûn ê demên pêşme de pir bibîsim. Yani ev rêyê ku em bas dikin. Beriyan ha hikûmeta Veguheziya Şamê bendên ji axê danîbûn ser rêya El Yermuk li rojavayê taxê Şêx Mexsûd e. Rêya çerxereya El Cendol ku ew jî li bakurê taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiye ye. Vê êvarê li ser rêya nêzê Nadiye El Cela bendên axê danîn. Vêyekê hişk û çûyîn û hatina taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiye bi temamî weregirtin. Hema dîmen heye, dixwazim nîşanê we bidim. Ew dîmen jî hevano li vê derê ye. Heqeten tam sosret e, dîmenên îbretê ne. Baş e, bila nûçe wisa dewam bike. Ez hema nûçiya di vî warî de ez ê bidomînim. Yani me gotibû vê êvarê li ser rêya nêzê Nadiye El Cela bendên axê çawa ku hûn dibînin hatine danîn. Vêyekî ev tiş bû sebeb ku çûyîn hatina taxê Şêx Mexsûd Eşrefiye her du taxên sereke ê li Helebê ê Kurda hatiye girtin. Li gorî peymana ku di yekê Nîsanê de di navbera meclîsa giştî ya taxên Şêx Mexsûd Eşrefiye de û di navbera nûnerên hikûmeta Veguheziya li Helebê de hatiye îmzekirin, heft xalên kontrolê yên hevbeş hene di navbera hêzên hikûmetê û hêzên ewlekariya hundirên ê Kurdan de. Baş e, yani heft xalên kontrolê hene her du bi hev re kontrol dikin. Hevbeş in. Li her du taxan li ser wan rêyên sereke hatine danîn. Lê ji ber ku hinek ji wan rêya ji hêla hêzên hikûmetê ve hatine girtin, êdî karê hevbeş li wan bendên kontrolê nemaye. Ew heft xalên kontrolê hevan no êdî mana xwe nemaye ji ber ku ew derdora wan taxan niha dibin kontrola hêzên Şamê de ye. Veya meselekî pir muhîm e, veya taciz e, veya amedekariya şerekî pir ciddî ye. Ez hema binêrim
بکاربم خریطه جی نشانه ببینم که بنرن اف دیر حافر لوی دری هفته که شروع پفچون هنه وی گاوی هنه که آرامی هبه جی مثلا ایرو قط نوچه نهاد جوی داره خبر نهاد جوی داره اف هونزانن لوی داری اف راقایه اف ریاد که و نابرا الراقه و حلبه تل حافر لوی دریه بنرن آل وی دریه لوی دری اف کنترولا داوی کده دستی قصدی دایه yani ev telhafir hema binirin çewaye. Yani bajar bi temamî dibin kontrola qesê de daye lê hin gundên derdora wê dibêjim qey taxek tu tax jî ne tax jî tune ne bi temamî di kontrola qesê de daye. Ev dêr hafir me got dêr hafir di kontrola qesê de daye. Ez ji were bêjim nêzî tam kudiriye binirin nêzmaye Heleb pir nedûr e. Yani ji vê derê eger bikaribin bi temamî kontrol bikin xwe bigînin Helebê ez bawer dikim eger hêzên hikûmeta ve guhêziya Şamê êrişek pêk bînin li hember van her du taxên mezin ên Kurdan ez dibêjim qey quwetên Sûriya Demokratîk qesê de wê pir bi hêsanî bikaribe ji vê derê de lêxe xwe bigîne Helebê. Ama problem çi ye? Li vê derê Elbab, Minbiç, Cerablus li vê derê ye û Azaz li jûre li vê derê de hêzên girêdayî dewleta Tirkiye hene. Yani ew çeteyên ku êrişê Minbiçê kirin ew li vê derê ne li van deran e. Yani li reng nenêrin. Reng her çend temamî kesk be jî ev herem bi temamî wekî Serêkaniyê wekî Efrîn dibin kontrola çeteyên dewleta Tirkiye de ye. Ew li bendê ne mesela ew hatine ketine vê derê hûn zanin. Mesela ew hatin ketin vê derê nehîştin korîdorekî çê bibe di navbera Heleb û Rojavayê Kurdistanê de. Hêzên dewleta Tirkiyeyên hatine ketine vê derê. Wextê şer û pevçûn çê bibe hem hikûmeta demkî ya Şamê hem çeteyên dewleta Tirkiye wê müdaxele bikin. Şerekî pir mezin çê bibe. Yani van rojên pêşiya me heqeten germ in. Êdî çi li benda me Kurdan e em nizanin. Vê derê ji xwe ev dêra zor e. Dêra zor jî çeteyên veşartî yên Daişê dem bi dem serî radikin dikemin nava êl û eşîrên Ereb ê li vê derê sedî nûd û pênc însan li vê derê Ereb in. Yani rast e. Yani eger şerekî çê bibe ev ji qesê de re firsend çê dibe ku bikaribe heta Şamê jî here. Yani firsendekî wisa jî heye dikare here. Eger İsraîl jî lê bixe li hikûmeta demkî bixe û eger dewleta Tirk nikaribe bikeve Sûriyê yani ji bo bi İsraîlê re nê rûbirû wê demê îmkanê qesê de heye biçe heta Şamê jî. Yani ev mümkün e. Hevan niha tiştekî din jî heye senaryoyekî din jî heye eger ev provokasyon rû bidin ji İsraîlê re jî lê tê. Ez nabêjim İsraîl amedekariya tiştan dike lê eger ev çeteyên girêdayî hikûmetê û çeteyên dewleta Tirkiye êrişê van her du taxên Kurda bikin ev ji bo İsraîlê dibe firsend ku were müdaxele bike were hin hedefên di nava Helebê de ê girêdayî Şamê ê girêdayî dewleta Tirkiye îstixbarata wan bombe bike. Bi vîya wê çi dibe cara yekem e İsraîl ji Swêda derdikeve diçe Şamê derbas dibe diçe heta Helebê. Eger İsraîl were heta Helebê xwe digîne sînorê Tirkiye. Ez dibêjim qey eger hindik stratejî aqil li cem van çeteyan li cem dewleta Tirkiye hebe zû bi zû êrişê ser Kurdan nakin. Binêre eger êrişê ser Kurda bikin hûn bizanibin vana ji ne ji siyasetê ne ji şer fehm dikin. Ew her du taxê Kurdan deverên pir stratejîk in. İsraîl li bendê ye ku vana êrişê wan Kurdan bikin ku ew ji were müdaxele. Eger İsraîl li Helebê were hawara Kurdan ez ji were bêjim pêvajoya li Tirkiye pir zirarekê cidî dibîne hatta dikare têk biçe. Çünkü êdî şer derdikeve dewleta Tirkiye mecbûr e ew jî tedbîr bigire êrişê İsraîlê bike İsraîl û dewleta Tirkiye li ser Helebê dikarin werin hevmerê hebûdin. Yani ew Heleba ku di xewnên dewleta Tirkiye de ye wê zû bi zû nebe para wê. İsraîl rê nade. Çünkü çavê İsraîl jî di Helebê de ye.
jira lêtê. Yani ez wisa şîrove dikim. Ev meselekî hevano binêrin tiştek ku nîşanê ve bidim. İsrail anhal kudiriye. Ez hinekî vê xerîtê mezin bikim. İsrail anha devera vedrê binêrin. Ev ciyê girî, ev ciyê girî, ev Swêda ye ne? Deverekî xweser e anha. Şam a vedrê ye. Binêrin Şam li Kudrê ye. Hindik xwe gihandiye Şamê. Ev herem heta girê Golanê temamî dibûn kontrola İsraîlê de ye. Yani li gorî peymana ku bi hevra mor kirine hikûmeta demkî ya Şamê û İsraîlê ev herema di navbera vê derê binêrin. Ürdün, ev der Ürdünê. Sînorên Ürdünê heta 10 kilometre nêzê Şamê dibin kontrola İsraîlê de ye. Anha. Her çend rengî wî kesk ve jî mana wî tune ye. Tamamen kontrola İsraîlê de ye. Yani çek û silehên giran ji wê derê kişandine hêzên Şamê. Ji hina hatine ketine Şamê. Eger binêrin êriş çê bibe İsraîl êdî ne tenê li vê derê dimîne, ne tenê li Swêda û li derdora Şamê dimîne, diçe heta Helebê. Heleb li Kudrê ye, cara yekem e Ewqas İsraîl derbasî Bakurê Sûriyê dibe. Û di navbera dewleta Tirkiye û İsraîlê de tenê dimîne 5 kilometre. Êdî hûn hesab bikin. Bila 100 be, bila 100 kilometre be. Mesele ne? Yani ez wisa dibînim. Hevano. Em derbasî nûçeya din bibin ka çi heye? Wekî din jî hevano li Idlibê meseleyekî qewmî ye. Li Idlibê ez Idlib jî nîşanê we bidim. Bi vîya we em hinekî Idlib tam li vê derê binêrin. Ev der Efrînê ne? Efrîna dagirkirî. Warê Kurda. Ev der cî hatiye bombekirin jî evra Idlib e. Idlib heremekî berfireh e. Di navbera Hatayê de ye. Heta vê derê diçe binêrin. Li Bakurê ev der hemî herema Idlibê ye. Tam li ber Hatayê. Vira hêzên koalîsyonê êrişê komekî çeteyan kiriye. Koma çete jî hevano ê ku hatiye kuştin ji koma çete yani Ensaril İslam koma çete Ebu Dar'a el Kurdî. Navî Kurdiye gelo bixwe Kurd e nizanin. Em hewsa ew cî bombe lê ketiye ev dere hevano. Serkirdê yani serkêşê payebilind ya Rexsina Ensar el İslam yê ku bi nasnavê Ebu Derda el Kurdî tê naskirin li Idlibê hat kuştin. Ebu Derda el Kurdî di êrişa esmanî ya hêzên hevpeymaniya navnetewî de yani hêzên koalîsyonê de li parêzgeha Idlibê li Bakur Rojavayê Sûriyê hat kuştin. Wesayîta wî li ser rêya di navbera Darê û Berîşayê de bi mûşekan hatiye armanjgirtin. Di wê êrişê de du hevalê wî jî hatine kuştin. Haşîm Mehyo el Qedûrî ew jî bi navê Haşîm el Reslan dihate naskirin. 28 Êlonê li gundewarê Başûrê Idlibê hatibû kuştin. Di vê were gotin ku di van demên dawiyê de rêveberên Ensar el İslam gelek caran hedef têne girtin. Niha em cî bidin Serokê Amerîkayê çi dibêje hevano? Serokê Amerîkayê hakikaten tarixa felaketê eşkere kiriye. Niha hûn sereşkiya Hamasê zanin. Hamas zû gotinên Donald Trump nayîne cih. Sereşkin. Nizanim mi dî. Mesela niha li Xezayê şer û pevçûnên pir ciddî hene. Millet perîşan e. Bi hezaran zarok li wê derê hene. Yani li ber mirinê ne. Birçî ne. Nexweşin. Gelek dayîk hene, îxtiyar hene, seqet hene. Yani trajediyekê mirovî aniha heye li Xezayê. Gelek keştî ji bo mafê mirovan çûn wê derê ama hemî sembolîk in. Ew dewletên ku van keştiyên piçûk dişînin ji bo alîkariyê mîne ku henekê xwe bi miletê Xezayê bikin. Halbikî peydakirina çareseriyekî aştiyane pir hêsan e.
gazî her du aliyan dikin muxatab digirin êrişan dikarin bidin rawestandin yani ew qas ne zehmete lê nakin tenê jaliyê sembolîk ve ji bo gaza raya giştî bigirin wisa keştiyan dişînin hemî sembolîk in ka min êrin Donald Trump çi gotiye heqeten eger mirov xwedî li Gazayê derbikeve divê pêşî mirov dewletên ku lêne rexne bike dewletên xwe rexne bike dewleta Tirkiye tam di rû ye binêrin niha Donald Trump gazî wî kir bir Amerîkayê hin wezîfe daye Donald Trump dibêje van însanên li Gazayê îxna bike bila ji wê derê derkevin Hamasî îxna ke bila wan dîlên İsraîlî di destê xwe de berdin ji wê derê derkevin wezîfa Erdogan ew e îjar niha ez vê nûçê ji we re pêşkêş dikim paşê cî dim telefona wî Serokê Amerîkayê Donald Trump ji bo ku Hamas pêşniyaza agirbest û bi hevguhertina dîlan qebûl bike wekî dema da wî êvara yekşemiyê diyar kir sibê ne du sibe Trump dibêje ev dem ji bo Hamasê êdî şansê dawî ye Trump di axaftira xwe ya îro de diyar kir ku divê Hamas heta roja yekşemiyê saet 18 li gorî saeta herêmê peymanê qebûl bike eger na wê li dijî Hamasê operasyoneke nedîtî were dest pê kirin Trump li ser platforma xwe ya medya civakî Social Truth got zêdetirî 25,000 endamên Hamasê hatine kuştin heta niha piraniya yên mayîn dorpêşkirî ne ji bo dawî li jiyana wan bê anîn tenê li benda fermanê ne Serokê Amerîkayê her wiha got ez ji hemû Filîstîniyên bêguneh dixwazim ku vê qada potensiyela wî şer felaketê tek bikin ev herema ku milletê Gazayê li wê derê dikare bibe heremekê mezin ya mirinê ji kerema xwe re wê derê wê qadê terk bikin biçin deverên ewletir ên Gazayê ya nabêje Gazayê biterîkînin yani hin dever hene deverên şer wê derê nemînin Trump diyar nekir ka ew herema ku behsa wê dike ku derê kîjan e zêdetirî 417,000 kes koçber bûne heta niha li aliyê din Netanyahû yekbûyî roja pêşemiyê di daxuyaniyekê de beyan kiribû ku ji nîvê tebaxê zêdetir 417,000 ji bakurê Gazayê millet koçber bûne berpirsê alîkariyê yê Netanyahû yekbûyî diyar kiribû ku li Gazayê şer niha didome alîkariya mirovî ya bê asteng lazim e ku pêşî lêneyê girtin wekî din teqez dikin ku li Gazayê 18 salin dibin dorpêça İsraîlê de ye birçîbûn heye nexweşî heye herem êdî heqeten ne cihê jiyanê ye di êrişên İsraîlê yên di Oktobra 2023 vir ve yani tam ev bû 2 sal Hamasê êrişê ser sivîlên İsraîlî kir İsraîl jî operasyonekî pir berfireh da dest pê kirin li ser Gazayê tam 2 sal derbas bûn piraniya wan jin zarok zêdetirê 66,000 Filîstînî hatine kuştin binêrin 66,000 Filîstînî tê çi manê hemî qurbaniyên Kurd û Tirkan ên di van 5 salên dawiyê de di şerê Kurd û Tirkan de ancak 66,000 însan hatine kuştin di şerê Kurd û Tirkan êva 5 salên dawiyê de hêjmara wan çi be hêjmara qurbaniyê Gazayê jî ya xwast di nava 2 salan di nava sala ewil de pêk hat lê em bêjin 2 sal yani vaya felaketekî pir mezin e hevanna niha amedekariya şer li Gaza heye amedekariya şer li Helebê heye İsraîl niha xwe kiriye 2 perçe hem çavî wî li ser Sûriyeyê mesela wî rojê dîsa li Şamê êriş bir ser deverekê girîng ê aydê Heteşê hûn bibêjin Heteşê ama ez dibêjim dewleta Tirk Heteşê ji ber ku li wê derê di kontrola dewleta Tirk de ye dibe hedef ez vîya baş dizanim hevan da Serokkomarê dewleta Tirkiye Recep Tayyip Erdogan û Serokê Amerîkayê Donald Trump bi tekiliyekê telefonî rewşa Gazayê guftûgû kirin çawa ku min ji wan re behs kir niha ji Amerîkayê vegeriye hat Tirkiye Tayyip Erdogan niha îja bi telefonê bi Trump re tekiliya xwe domîne çima çünkü wezîfe girtiye dibe vê wezîfa xwe bibe serî çawa hate eşkerekirin ev tekiliye telefonê serokatiya ragihandinê ya Serokkomariya Tirkiye li ser hesabê xwe medya civakî di derbarê mijarê de agahî daye
د داخویانی د تی گوتن اردوغان لسر داخواز عالی امریکای لگل دانالد ترامپ پیوندیه که تلفنی پیکانیه لگوری و داخویانی طایب اردوغان و ترامپ پیوندیون دوالی ین ترکیه و امریکای روشا داویه لغازای گفتگو کرنه حمود تشتندن تفرواتن yani mesele Gaza'ya. Donald Trump vekiri ji Erdoğan xwastiye bila Hamas wan esîrên di destê xwe de serbest berde ew bigêjin malbatê xwe û paşê jî Hamas bila herêmê biterîkine ji milletê wê derê re jî çareseriyekî bibîne Erdoğan. Îtwana dibî ku derê bibe. Wê rojê Misrê daxuyanî daye dibêje ez ranabim alîkariya mirovî li sînor naxim derbas nakim bi qaçaxî. Ez naxwazim bi İsraîlê re werim rûbirû. Ez naxwazim di rûyê Gazayê de ez İsraîl dijminî îlan bikim. Mesela Misir. Dibe ez mecbûr gerek telefonê Netanyahu bikim, jê destûr bixwazim û di sînor da derbas dibim, nabim, di kîjan şertan da derbas bibim. Wisa ye. Deriyê Refahê. Yani xelk serê xwe naxe belayê. Niha Filîstînî jî gelekî mağdûrin hevanna rast e. Em bidomînin. Wekî din nûçeyekê din heye Serokvezîrê Iraqê biryarekî eşkere kiriye, biryarekî baş e ji bo Kurdan. Edî navê balafirgeha navnetewî ya Silêmaniyê diguhere. Balafirgeha navnetewî ya Celal Talabaniyê ji vir û bêve navê balafirgeha Silêmaniyê. Nivîsgeha ragihandinê ya Serokvezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sûdanî îro belav kir ku biryara guhertina navê balafirgehê li ser daxwazeke berê ya Wexfa Serok Celal Talabanî çêbîye. Li gorî nivîsgeha Sûdanî ev biryar wekî rêzgirtin, wekî bilind nirxandina rola dîrokî ya serokê kuşkirî û tekoşîna wî ya demdirêj ya li dijî rejîma dîktatör tê. Hîmê balafirgeha navnetewî ya Silêmaniyê di sala 2003 de hatibû danîn, sala 2005 bawekê fermî hatibû vekirin. Çiqas balkêşe ne? Saddam Hüseyin demekî serokê Iraqê bû, tekoşîna Kurdan bi temamî li dijî wî bû bi salan. Niha serokê nû yê Iraqê Rabiye serokê berê re dibêje dîktatör, spasiya Kurdan dike, spasiya Mam Celal Talabanî dike, ka çima ka çewa li hember dîktatörê berê serokê berê yê Iraqê tê kuşiyaye. Yani vaya paradoks e di jiyanê de. Yani hayat wisa ye. Vaya çi nîşanê me dide? Em hêvî dikin, em li bendê ne. Nifşa nû ya Tirkiye ew zarokên ku piştî salê 2000 hatine dünyayê mezin bin, ji bav û kalê xwe însanên weke Dewlet Bahçelî, Tayyip Erdoğan numûne bigirin, mîna wan li hember milletê Kurd şer nedin dest pê kirin, aştî bixwazin, huzurê bixwazin û paşê jî lêborînê bixwazin li ser navê bav û kalê xwe. û ji Kurdan re spas bikin ka çewa tekoşiyane şer kirine li hember dîktatörên îro yên dewleta Tirkiye. Yani em pir dixwazin, em hêvî dikin ku rewşa îro ya li Iraqê li Tirkî jî çê bibe. Tayyip Erdoğan doh derketiye dibêje em rê nadin ku li Sûriyê dejavû çê bibe. Em rê nadin ku li Sûriyê rewşeke weke ya Iraqê çê bibe. Yani Kurd bibin xwedî pergal, sistem. Yani kesek dernakeve ji Tayyip Erdoğan re nabêje sistema ku tu jê ditirsî çêbiye Tayyip çêbiye biye. Çêbiye. Hevan do ew dîmenên ku wekîlên me yên Dem Partiyê bi Tayyip Erdoğan re kişandin, ez dibêjim wê derê bextiraşiyekî me çêbiye, yani kêmasiyekî ye û cana tiştî wisa dibin, dibe merû pir zêde neke sebebê êrişê. Ji kerema xwe re bes e. Tamam, merû rexne dike, xilas. Merû rexne dike, merû dibêje xwedî xwazî destê xwe wisa nekirina, xwazî hinekî tîk bisekinîne bes e. Ama êdî îcab nake merû ew xwesa reş bike. Ji ber ku vana dawiyê de însanê tekoşerin, însanê ku girtinê, kuştinê didin berçavan, vana însanê fedekarin, heqetin rêbertî dikin ji milletê me re, pêşengî dikin. Heyf e, guneh e. Mirov hinekî rêz û hirmet bigire ji wan jinan, ji wan mêra re baş dibe.
tamam roja awil jî roja duyem jî min rex nekir ama ez dibînim ser medya civakî îdî wergeriya lîncê ya îcab nake mirov lînç bike rexne xweş e ez kîjan bername xwe de ez rexne nakim her derdorê rexne dikim de rexne heye lînç heye rexne heye reşkirin heye rexne heye piçûk xistin heye me çi gotibû roja awil çi dikî bike bila tê de exlaq hebe çi dikî bike bila bedew be rexnê tê jî bila bedew be rexnên tê jî bila mantiqî estetik bin û exlaqî bin şikere me xwe baş e yani vaya rîca min e yani besê ew xwesa diyem êrişê ser însanê xwe nekin li bajarê Mîlano yê Îtalya ji bo bîranîna Alan Kurdî zarokê piçûk yê ji Kobanî ku di sala 2015 de di deryayê de xeniqî bû û cesedê wî ê bêcan li peravê hatibû dîtin ji bo wî merasimekî hatiye li dar xistin hevano li bajarê Mîlanoyê çalakiyên ku ji aliyê ciwanên taxêfe hatin organîzekirin du rojan dom kiriye beriya mehekê jî li parkê wêneyekê dîwarî ku Alan Kurdî di nava deryayekê şîn de ye deryayekê yani esmanekî şîn bi zarokekî din re hev û du hembêz dikin ew resim hatibû vêkirin îro jî parka Giyanbellîno bi fermî ji bo bîranîna Alan Kurdî weke parka Alan Kurdî hate binavkirin yani navê parkê ku heriye biye parka Alan Kurdî yani xwezî zarokê me Alan Kurdî jiyana xwe ji dest neda û navê wî jî li parkê nehate kirin xwezî rewşekî wisa çê nebiye û me jî nedîta ez ji were fotoğrafê nîşandim hevanda em vê felaketa xwe bibînin pir heyf e ama em naxwazin bibin xwedî wê qederê em naxwazin wê qederê parve bikin evaya wênê îro yê vekirina parkê ye vaya şaredariyê ev jî alanê me ye ev fotoğraf ne awsa em naxwazin qedera me qedera milletê me bibe wekê yê Alan Kurdî em bikevin ser rê û dirban em biçin koçberiyê temamê emrê xwe li koçberiyê derbas bikin rêveberên dewleta Tirkiye dest danîne ser dewleta Tirkiye dest danîne ser Kurdistanê nahêlin em biçin li wê derê ji xwe re bi huzûrî bijîn nahêlin karsazê me li wê derê fabrîqe vekin aboriyeke alternatîf ava bikin nahêlin pez û dewarê me biçêrin li deşt û zozanên me nahêlin em ticaretê bikin nahêlin em xwe xwedî bikin nahêlin em siyasetê bikin ya bila huzûr hebiya bila aramî hebiya bila milletê me têr bixwara bila siyaset jî tune biya ma siyaset ji bo çi ye siyaset ji bo zewqî ye na siyaset di dawiya dawiyê de ji bo ku însanê me bigêjin huzûrê aramiyê xwe îfadekirinê veya hin hevalê me fehm nakin jiyan tê mana çi jiyan ji bo çi heye ji bo ku însan aram be bikaribe di derbarê xwezayê de lêkolîn bike felsefe bike ramana xwe bi pêş bixe em kî ne kaînat çi ye tav çi ye hîv çi ye ser erdê bin erdê çi heye çi tune merov bikeve nava jiyaneke felsefî lêkolînî ji bo ku merov bikeve nava jiyanekê bi vî şeklî divê merov bê problem be aram be zikê mirovan têr be tirs û fikara me ya ji bo pêşerojê tune be zarokê mirovan têr be mektebê wan dibistanê wan her tişt kalîte be aram be em jê re dibêjin jiyan hemî siyaset ji bo vê tê kirin îja însanê me ê dikevin nava siyasetê fehm nekirine ji wan wetirê siyaset ji bo qedexekirinê ye ji wan wetirê siyaset tu wextê pêşî li însanekî bigirî dîktatör bî despot bî siyaset ev e fehm nekirine ku siyaset tiştekî tam berûva jî wî ye ya çend sal e ez ji we re tiştek bêjim li Tirkiye problema esasî ne dawa Kurd e ji we re bêjim problema xwe îfadekirinê ye beriya her tiştî
İjar ev despotizma dınava mantıka devlete Türkiye ketiye nava Kurdaji. Problema me esası azadiya xwe ifade kirine. Li Tirkiye eger azadiya xwe ifade kirine hebe dawa Kurd safî dibe, pirsgirêka Kurd namîne, her tişt serbest dibe. Çünkü tu dît karî xwe ifade dikî. Problem çi ye? Mesele ew e. Di nava Kurdan de eger ev despotîzm bicî be ez yek ji mağdurên despotîzmê me ji were bêjim. Despotîzma di nava Kurdan de anha êdî pêş ketiye dişibe a dewleta Tirkiye ez yek ji wan mağdura min bilahaya we hebe. Naxwazim. Naxwazim ev mantıqa dewleta Tirkiye di nava Kurdan de bicî bibe. Guneh e, heyf e, zulm e. Rê nedin vê zulmê. Nabe. Hevan na. Îjî em naxwazin zarokê me derkevin koçberiyê û ji bo wî ji me re heremeke azad lazim e. Navî çi ziqûm dibe bila bibe ya. Dewlet dibe, federasyon dibe, azadî dibe. Ne mühim e. Yani çi dibe bila bibe navî wî. Ama heremeke ewle ku temamî dibin kontrola me de be, em serwer bin, milletê me serwer be, ev mühim e hevan na. Wekî din hevan na. Li Kudirê li Silêmaniyê heftemîn pêşengeha navnetî ya pirtûkan hatiye vekirin. Ev jî tiştekî pir xweş e. Mirovan kê xweş dike, şa dike. Di pêşengehê de zêdetirî 250,000 pirtûkên zarokan, pirtûkên perwerde, pirtûkên cuda yên hunerî, siyasî, aborî, pirtûkên li ser civakê, sosyolojî, dîrokî, felsefe, gelek mijarên din. Yani her cure pirtûka ku hûn dixwazin li vê fuara li Silêmaniyê heye tê nîşandan. Ji 16 welatan 205 pirtûkxane navendên çapxanê tevlî vê pêşengehê bûne. Li gorî rêveberiya ragihandinê ya çap û belavkirinê ya Silêmaniyê, Ajansa Rojnûsê agahî girtiye ji wê derê erê pêşengeh wê 11 rojan vekirî bimîne. Xweş e. Bi gelek zimanan pirtûk hene li wê derê ji bo xwendinê. Însanên pirtûk hez dikarin biçin wê derê li gor dilê xwe bigerin. Bîna wan pirtûkan xweş e ya. Ev derfetekî zêrîn e ji bo însanê ku xwendinê hez dikin. Hevan na ez aniha li nûçeyên deqeya dawî dinêrim. Do bernameya me bi hozan canêra çê wa bû we eciban xweş bû. Hevalê ku temaşe nekirin ez dibêjim muheqeq temaşe bikin. Ew temaşekê xweş e. Hevan na Amed Spor namzetê xwe yê serokatiyê eşkere kiriye. Li jinêya şewrî ya Amed Sporê bi rojeva biryara Kongrê awarte civiya Amed Sporê ji ber dozên li dijî serok û hinek rêveberên wê hatine vekirin biryara Kongrê da bû 18 vê mehê Kongreya awarte ew ê li dar bixe. Di Kongrê de serokê heştemîn ê klûbê wê were hilbijartin. Ka kî ye? Li jinêya şewrî ya Amed Sporê piştî hevdîtinên ku nêzîkî 3 saetan ajot serokê berê yê baroyê Amedê Rezdar Nahîd Eren wekî namzetê serokatiyê destnîşan kiriye. Di Kongreyê 18 mehê de jî ew ê weke serok were hilbijartin. Tiştekî pir balkêş e. Eren bi biryara hevpariya hemû endaman wekî namzet hatiye nîşandan wekî tekane namzet tevlî Kongrê dibe. Tamam e. Serokatiyê wî hatiye garantîkirin. Balkêş e ne? Hevan no hevalek mereq dike dibêje heval dikarin ji kerema xwe re ji me re binivîsînin ka hûn ji Kudirê tevlî me bûne, hûn ji Kudirê li me temaşe dikin. Ji bo me mühîm e ku em bizanibin ji ber ku îtîmal heye li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye qedexe hebe li ser weşana me heyf e, guneh e. Eger hûn bikaribin ji me re binivîsînin ka em zanin ji Kazakistanê bigire heta Ermenistanê, Avustralya ji gelek deveran însan li me sêr dikin. Ji vê derê rêz û hirmetê xwe dişînim ji hemî heremên dunyayê re ê ku hûn li me temaşe dikin. Ev nimetekî
serdema me ye giştê berdestê me bi vê rê em xizmetê dikin ji waran. Eger hûn bikaribin wisa navê xwe navê bajaran binivîsînin navê we na navê bajarê xwe pir baş e. Mesela Batman Batman pir xweş e çiqas xweş. Urmiye Rojhilatê Kurdistanê mala we ava çiqas xweş e. Ji Heranê Cemal ji Heranê mala te ava gelek spas dikim. Rihê veşartî Serok Azmên mala te ava gelek spas dikim. Hevan no ji Swîsrê jî heval gelekî me temaşe dikin hûn her hebin. Niha ji bo serokatiyê ya Amedsporê li jinêya şêwirî ya Amedsporê namzetê xwe Nahit Eren eşkere kiriye em jî wî pîroz dikin ez dibêjim serokatiya wî garantiye. Tülay Hatîmoğulları hevanno tevlî televizyonekî bîye Jin TV û tê de behsa hevdîtinê xwe dike. Yani dibêje Abdullah Öcalan ji me re gotiye eger endamê komîsyonê werin cem ez ê êdî bi wan re pêvajoya müzakereya demokratîk bidim dest pêkirin. Yani ew jî li bendê ye ku endamê komîsyonê biçin ama kengê diçin çawa diçin em hê jî nizanin. Hûn jî zanin 30 salan ez di ragihandinê de dixebitim. 28 salan me pêşkeşvaniya nûçe kiriye di televizyonên Kurdî de. Problema me ya Kurdî tune ama hin heval wextê rexne dikin dibêje tu mesela pir dibêjî ama çima tu nabêjî lê gotinên erebî ku di Kurdî de bi cih bûne gotinên wekî mesela çima nabêjî wekî nimûne hin gotin hene hevanno di Kurdî de bi cih bûne êdî bûne malê Kurdî pêşî gotinên erebî tên dikevin nava Kurdî ew mîvan in. Piştî ku pêncî salan man şûn va ez divê qenaetê de me ku ev gotinên mîvan ku hatine daxilê Kurdî bûne mesela daxil gotina daxil jî dahil yani erebî yani Kurdî yani Tirkî di Kurdî de pir tune ye. Pir kêm gotinên Tirkî hene. Ez ji we re dibêjim kîjan. Di Kurdî de hene û Kurdiya wan jî min nedîtiye mesela. Heval wextê rexne dikin ez dibêjim ez dixwazim xwe bigînim her beşê civakê ez dibêjim hinek tolerans nîşanê min bidin ku Kurdiya min bila hêsan be bila rehet be. Ez bixwazim dikarim erebî û Tirkî hiç tevlî Kurdî nekim dikarim ama ez dixwazim bila hinekî Kurdiya me rehet be em jî rehet bin Kurdiyekî civakî em biaxivin ji bo ez rêca min ew e hûn tolerans wî aliyê de nîşanê min bidin. Baş e mesela gotinek heye ku Kurdî de ez rastî wê nehatim mesela qimişê te nakim baş e ew Kurdî de ez rast nehatim çi tê gotin eger cem we heye bibêjin tu însanekî bi qîmetî li cem in tu rêzdarî tu vê manî de dibêjim ama tiştekî heye dixwazim bînim serê te ama qimiş nakim mesela de Kurdiyê wê bêje çi ye mesela ez nizanim lê geriya min nedît min ji hevala jî nepirsiye ya rast mesela hevalekî me heye ew jî tam nexweşê Kurdî ye ew di wê qenaetê de ye ku di Kurdî de gotina spas tune ye em dibêjin mala te ava ji bilî mala te ava û ji bilî spas di Kurdî de normal teşekkür tune ye yani merci danke dankeschön yani thank you di Kurdî de çima tune ye mesela acaba di civaka Kurd de însan ji hevû re spas nakin gelo meseleyên ji ber meseleyên olî tenê ji hev re dibêjin Xwedê ji te razî be gelo mala te ava dikare şûna teşekkür tu jî bike yan na bana hemî pirsin û gelek pirsên din hene û tam zelal nebiye dil nahêlim mamoste anlama wê dil nahêlim yani ewa tu dibêjî ez qimişê te nakim erê yani Kurdiya wî tune ye dibêjim ez mamoste memo Kurdî di min re bêje ez qimişê te nakim yani qiyamam Tirkî dibêjin qiyamam yani tu bo me qîmetî tiştekî heye ez pêk tînim ez tirsim zerar bide te
Tamam mı? Qımışê te nakim mesela. Dixwazim te ji xew şiyar kim ama qimiş nakim. Tiştê wisa. Îro hevalekî re min sohbet kir, hevalê min nîhat heye. Carî bir tan nexweşê Kurdî ye yani. Projeke ez ê bikim îvan. Îro sohbetan pê re çêbû, mamoste nîhat hem nexweşê Kurdî ye û hem jî nexweşê dîrokê ye û hem jî sporê mesela Saîdê Kurdî ye. Mesela Saîdê Kurdî bediû zeman Rîsaleyên Nûr temamî xitim kiriye, xwendiye, serê wî, binê wî Cemiyeta Fethullah Gülen çawa Rîsaleyên Nûr pirtûkên Saîdê Kurdî anîne, guherandine, çawa kirine Tirkî. Tabii ew jî Osmaniye lê çawa guherandine. Navê Kurd, Kurdistan çawa jê derxistine. Saîdê Kurdî çima tevlî serhildana Şex Saîd nebiye, navbera wî û Şex Saîd çawa biye. Saîdê Kurdî bi çavekî çawa li şêxan nêriye, Şêxên Kurdistanê mesela. Bixwe ne şêx e. Bana hemî hevalê min ê nîhat pir baş zane. Min soz jê girtiyam gotiya rojekî were em tenê dewra Saîdê Kurdî em bigirin dest heta îro. Heta wefata wî. Heta îro wextê dibêjim yani çawa şagirtê wî gelo dikarin wî bişopînin felsefa wî yan nikarin. Binêrin di destpêka sed salê de hê Komar Ava nebiye Cumhuriyet ew tê Stenbolê Mekteba Kurdî vedike. Hem jî dibistana seretayî ji bo zarokan. Ew mirovekî alim biye yani li pê ilm e. Ew hê mesela hê destpêka sed salê de millet li pê peydakirina neteweperweriyê ye. Mesela hestê neteweperwerî destpêka sed salê de çêdibe. Nasyonalîzm. Saîdê Kurdî wê demê biye xwediyê hestê netewî. Ama serhildanên me ê Kurdan rengê netewî hinekî kêm in têda. Rengê olî hinek giran zêdetir e. Divê me hinekî rastî bêjî. Yan jî dîroknas wisa dibêjin. Ez nabêjim, ez ne li wê derê me. Ez ana vê derê de kesî sûcbar nakim, derdekî min ê wisa jî tune ye. Ama niyeta min çi ye? Ez dibêjim em rojekê kek nîhat bigirin em basa Saîdê Kurdî tenê bikin. Berhemê wî, dawa wî çi bûye? Çima ew xwesa hat sûrgûr kirin li Spartayê çima ma? Jiyana wî ya li Kurdistanê çi qas bû, ya li Tirkiye çi qas bû? Gelo çû cem Atatürk pêra çi qise kirin? Wana hemî ewa însanekî dibêjin hinek zêde baqil bûye. Ka hevan we çi nivîsan qimişê te nakim? Bêguman rebenê ew çi ye? Ka we nenivîsan hevan no? Mav çi ye yani? Hevalê me serhedî zanin ne? Mesela hevalê me serhedî çi dibêjin? Min wî dît dibêjin. Amed jî wisa ye. Halbikî di rastiyê de tu çi dibêjî? Min ew dît. Yan jî wî ez dîtim. Ama li serhedî wî min dît. Min wî dît. Wana hemî em zanin şaş e. Ama serhedî bi kar tînin. Nivîskî de em nakevin nava van xeteyan. Rojekî firsena me çê be em vê derê de hem dersên gramera Kurdî em bidin, rastnivîsa Kurdî, Kurdî çawa rastî nivîsandin û hinek xwendina rastiya Kurdî. Yani wê firsena me çê be. Eger rojekî hinekî aramî çê be, nûçe tune bin. Mesela rojekî em serê sibê rabûn heta êvar em bêjin ya îro nûçe çima tune ye? Çima şer û pevçûnekî tune ye? Çima tiştekî tune em ji temaşevanê xwe re bêjin? Wê demê em çi dikin? Em vê kanala xwe werdigerinin kanala perwerdeyiyê. Tiştê ku em fêrî hev bikin gelek zêde ne hevalna. Ya koçerî çi ye mala te ava ya. Toleransekî çi qas berfireh ecêb ji min re dihêlî. Heta bernameyekî din ji kerema xwe re bifikirin li ser. Yani sana qiyamıyorum Kurdiye wî ez qimişê te nakim. Ceme em dibêjin ez qimişê te nakim. Ew jî min re bêjin. Di derheqê Selhedîn de çi bûye min fehm nekir. Di derheqê Selhedîn de min bername pêşkêş kir piştî nîvrê hevalna. Selhedîn
Demirtaş heştê me heye divê were berdan eger AKP îtiraz neke. Ew qase. Biryarcî ya dadiya mafê mirovan ya Ewropayê problem tune ye. Normal eger AKP neçe xirabî neke îtiraz neke ji ber ku îtiraza AKP sê meh bû heştê mehê sê mehê AKP temam dibe. Eger îtiraz kir nekir serhedîn tê berdan. İjarediye û niyeta wan nîşan dide. Eger Tayyip Erdoğan here îtiraz bike û ji bo min divê pêvajoyê de mixabin sextekarî dikin. Aliyê dewleta Tirkiye sextekarî dike. Ji bo min wisa ye. Ji xwe baweriya me bi dewleta Tirkiye tune ye lê qet nebin ji bo gavekî niyeta baş ew jî çê nabe. Bi xatirê we hevandî hûn binivîsînin dedî rojê me pir in. Vaya nexirabe. Koçerê çi ye yan vaya nexirabe. Binêre ez dil nedan. Bizekî tê watiya dil nedan ez dil nadim te ji xewşiyar kim. Dil nadim. Mirovan têr nake. Ama dîsa jî nexirabe. Êpê nêz e. Dehadê xatirê we silav reis.